سکایپ برنامه‌یک ji bo telefonkirina li ser internetê ye. Skype bernameyak sade û belaş e ji bo danûstandina telefon, civîn û peyaman li ser xeta internetê. Bernameya Skypeê ji aliyê berhemdarê bernameya P2P kaza hatiye weşandin. Bi alîkariya P2P, mirov dikare peywendiya navbera kompîterê ava bike. Çend bikariyetinin balkêşên Skypeê. Di Skypeê de mirov dikare heta 5 kesan civînekê çêke. Axaftina bêsînor bi kesên dinên bikarînerên Skypeê re li her terefê cihanê. Zelaliya dengê axaftina Skypeê ji telefona normal zelaltir e. Lîsteya têkiliyên Skypeê weke Messenger, mirov heval û nasên xwe bi navê wan an jî heke telefona wan tomarkirî qeyd kirî, hejmara telefona wan dixe nav têkiliyên xwe û dema ew kes te li ser xeta internetê zindî dibîne, dikare li te bigere. Hemû peywendiyên Skypeê veşartîne, tenê di navbera te û wî de çêdibe. Skype bi du zaraveyên zimanê Kurdî hat vergerandin. Soranî û kurmancî. Skype belaş e lê ne nivîspariya azad e. Gelekî spas ji bo ku ez guhdarî kirim. Dê xatirê we.